Zivistanekî dijwar li Fargo li bakurê Dakota dest pê kir. Hin penaberên li vê derê dimînin hîn benda alîkariyê ne. Yek ji wan 16 salî penabera Nepalî Pûça Çîçro e û 18 salî ji başûrê Sûdanê Maria Toya ye. Demê ez sarincayekê vedikim, gelek kêm tişt tê de hene. Bi rêya vê derê ew xwarinê ji bo malbatên xwe kom dikin. Hinek hêviyên me çêdibe dema em xwarinê li vêrê dibînîn. Herêmê Fargo ne derekî dewlemend e û nêzê çaryeka vê derê di rewşek xirab de ne. Di vê rewşa ne gelek baş de, rêxistina xwebexş ya zarokan hewl didin ku xwarinê ji va kesên bê çare re amade bikin. Beşek ji wan penaberên li wê derê ne. When you see people in your grade level and you're not there. Dema tu wan kesan di wan polan de dibînî û tu li wê derê ne amadeyî, ev yek dibe sedema xemgîniyê. Ev rêxistina xwebexş ne bi tenê alîkariya xwarinê dide wa. Di heman demê de penaberên li vê derê dimînin bi rêya vê rêxistinê fêrê îngilîzî dibin. If this program didn't exist, I wouldn't be here. Bi rastî eger ev programe nebaya min nedizanî ez çi bikim. Not only has it helped me with like school. Ne bi tenê alîkariyeka perwerdehiyê ye ji bo min, di heman demê de baweriya min ava dike. Di demên xirab de giringiya van rêxistinên xwebexş gel li pêş dikeve. Bi rêya va rêxistina kesên penaber hêvîdar dibin. You just wanna get back and. Bi tenê tu dixwazî harîkariyê bikî û jiyana mirova baştir bikî. Tiştên biçûk jî dikarin keyfxweşiyê ava bike. Zivistanekî dirêj li pêşiya bakurê Dakota ye û gelek kes di vê zivistanê de her sibê bi hêviyên germ hişyar dibin û çavê xwe ji bo pêşerojek baştir divekin.